Rastiya sûcdariyên li Mehmet Alî Ertaş, Kadrî Esen. Hefteya borî doznameya derbarê 15 jê girtî 18 rojnamegeran de ji aliyê çaremîn Dadgeha Cezayên Giran a Amedê ve hat qebûlkirin. Doznameya ku ji aliyê Dozgeriya Amedê ve derbarê rojnamegeran de hatiye amadekirin ji 728 rûpelan pêk tê. Di doznameyê de bi hinceta bernameyên çêkirine, axaftinên bi mêvanên wan re, hevpeyvînên ku kirine û daxuyaniyên ku dane sûcdariya endamtiya rêxistinê li rojnamegeran hatiye kirin. Sûcdariyên ku hatine kirin bi salan e heman sûcdarî ne. Mixabin tu guhertin di van sûcdariyan de çênabin. Tenê kesên ku sûcdariyan dikin û kesên ku sûcdarî li wan tên kirin diguherin. Bi gotineke din, dozgerên ku bi alîkariya polêsan sûcdariyan peyde dikin û rojnamegerên ku ji bo agahdarkirina raya giştî ya Kurdistan û Tirkiyê xebatên ragihandinê dikin diguherin. Tabî bi van guhertinan re dem jî diguhere û rengên sûcdariyan jî li gorî demê diguhere. Lê sûcdariyên ku li Midûrê Karên Nivîsan ê rojnameya me Xwebûn Mehmet Alî Ertaş hatine kirin, sûcdariyên balkêş in. Di vê nivîsê de dixwazim li ser van sûcdariyan rawestim û rastiya li dijî rojnamegerên Kurd û rojnamegeriya Kurdî raxim ber çavan. Bernameyên ku hevalê me Ertaş ji Stêrk TV'yê re çêkiriye bûne mijara sûcdariyê. Tê gotin ku Ertaş di bernameya çavdêrî de bi pirs û nirxandinên ku kiriye propagandaya rêxistinê kiriye. Em naveroka bernameyan bi tevayî nizanin, lê teqez nêrînên hevalê xwe Ertaş ên derbarê geşedanên ku li Kurdistanê diqewimin baş dizanin. Hebe hebe wê gotibe ku tişta li dijî gelê Kurd, xwezaya Kurdistanê û siyasetmedarên Kurd tê kirin zilim, talan, tunehesibandin e. Ma heman tişt îro jî ne derbasdar in. Ji bilî zilim, talan û tunehesibandinê dikare navekî din tişta ku desthilata AKP-MHP tînin serê Kurdan bê kirin. Bêguman sûcdarî tenê bi bernameya çavdêrî ne bi sînor in. Ji ber hevpeyvînên ku bi parêzer Kazim Bayraktar, endama Lijneya Rêvebir a TEV-DEM'ê Foza Yusuf û Serokê Rûmetê yê Komeleya Mafê Mirovan Akın Bîrdal re kiriye jî sûcdarî li hevalê me Ertaş hatine kirin. Di van her sê hevpeyvînan de Ertaş derbarê tecrîd, êrîş û binpêkirinên mafan ên li dijî gelê Kurd û rêberê wan de pirsan kiriye. Di vir de jî çawa ku navê zilim, talan û tunehesibandinê heye û divê bê ziman di heman demê de navê tecrîd, êrîş û binpêkirinên mafan jî hene û divê her dem ev bên ziman. Heke wiha nebe wê her zilim, talan û tunehesibandin, tecrîd û êrîş û binpêkirinên bidomin û Kurd ji vê xisarê bibînin. Li gorî doznameyê ji aliyê rojnamegerekê Kurd ve anîna ziman a van pêkaniyên li dijî mirovahiyê yên li serê gelê Kurd sûc e. Her wiha di doznameyê de ji ber xwendina kovara Jineolojî û Demokratîk Modernîteyê jî sûcdarî li hevalê me Ertaş hatine kirin. Ma qê xwendina kovaran tenê sûc e? Na bêguman. Derxistin û belavkirina rojnameyên Kurdî jî li gorî daraza AKP-MHP sûc e. Di doznameya Ertaş de Azadiya Welat û rojnameya me Xwebûn ku Ertaş midûrtiya wê ya karê nivîsan dike jî bi bîr xistine û wî bi van rojnameyan sûcdar kirine. Bi kurtasî bi doznameyê ji hevalê me Ertaş re dibêjin em ji kurdbûna te aciz in, tu diçî di rojnameyên kurdî de xizmeta geşbûna tişta ku em jê aciz in dikî. Ji ber ku nikarin vê bi awayekî aşkera vê bibêjin, keda bi rûmet a hevalê me Ertaş bi sûcdariya propagandaya rêxistinê û endamtiya rêxistinê ve girêdane û dixwazin wî û hevalên ku pê re girtîne ceza bikin.